Em wek saziya perwerdê yanî roja berî de heya roja îro em pişta hêza xwe ne, hêza em bêjin parastina a daxilî. Em destxweşiyê di wan jî dikin ku piştî feraxek eskerî, piştî feraxek em bêjin hikûmî di vir de ew bûyî. Vê hêzê yanî xwe ava kir, vê hêzê xwe berfireh kir, parastina em bêjin a daxilî kir. Vê piştî ku demekê Şingal hinekî bêjim aram bûyî minteqa hatî paqijkirin ji çetên DAIŞ, nû hêzin in ku ji derve bên yanî ji xêr minteqê bên dixwestin vê hêzê tune bikin, vê hêzê ji vir derêxin, îrade îradeya gelê êzdî hinekî tune bikin, biperçexin. Piştî van ehdata û van îtîfaqiyata. Em wek mujtemeyê êzdî, wek civaka a êzdî em van tişta em qebûl nakin. Behoriya me wek gel bi ti hêz ku ji derve bê parastina me bike çi hêzin bêjim êd êd eqlîmê bin yan hêzêd êd êd Iraqê bin êd merkezî bin. Piştî ku wan ehdatêd ku 2014 îbada bi serê me de hatî bî û bazara ku ser axa Şingal hatî kirin Û bahariya me bi ti hêzî ji derve nayê. Em wek mujteme me divî ev daxwaza me yanî ev hêzên me êd ku ed coxrafiya Şingalê de çi bêjin ereb bin, çi êzidî bin, çi kurdêd ku jiyan dikin daxil de mesîhî bin çi be bila be lê ku hêzeke ji derve bê kontrolê ser Şingalê bike wek îrade wek xwestekê dixwe Şingal Em bêjin rêve be dîsa mujtemeyê ku di vir de îradeya hatî avakirin, em bêjin xweseriya hatî avakirin tune bike, em ti care wê qebûl nakin û heta ku em wek civak, wek mujteme heta ku ruhê ku laşê me de heyî, xwîna ku laşê me de heyî em berdewam bikin vê em bêjin vê berxwedaniya ku hatî avakirin, vê xweseriya ku hatî avakirin em piştgiriya wê bikin û em mezintir bikin. Ew heta ku roja me îro bersivek dirist yan bêjin hûn hatîn qebûlkirin yan hûn nehatîn qebûlkirin bersivek wisa nehatî dayîn. Ev kon jî berdewam e. Ew jî di wê digerin ku dem dem carê kebinê bêjim em bêjin berdewamiya wê piştgiriya wê heta kî hedî wê meşe. Em jî niha mesela di vê rêya kenarê wer de dibêjin heta ku rojek be heta ku em bêjin salek be 10 sal bin em piştgiriya ev vê hêza xwe bernadin. Ev hêza me jî ti car em destûr nadin ku daxilî merkezê Şingalê daxilî ku nehiyê me micemaetên me derkevin em ti carî vê qebûl nakin û em ji wan re dibêjin yanî em bi hev re çi esayîş be çi YBŞ'ê be çi hikûmetê bê çi hêzê ku ji dî be vêk re yanî ev vêk re tensîqek hebe û wek niha niha parastina a Şingalê em bêjin heke ne 100% be 80% yanî parastina wê cihê xwe de ye parastina wê tê de kirin hêzên me ê ku niha jî cihê em bêjin wek ê dilxweşî ye ku vêk re tensîqeke gelekî ya qewî heye. Wek em guha xwe bidin rewşa a Iraqê kamil yanî Iraqê de bi giştî yanî parastin hêz yanî ewlehiya vê derê bêjim 80% wê ji Iraqê jî hemû jî baştir. Bi rastî ev cihê bêjim cihê mixabiniyê ye ku siyadeke Iraqê wekê gefek ji derve bê lêkirin bêdeng bimîne. Yanî ev xwe cihê mixabiniyê wek em bêjin Iraq bûye wisanê wek pezekî bêşivan. Wekî însan meseln berpirsiyarek he rakir wekî gefek tiştek hebe lazim deng derkeve yanî. Wisanê li Iraqê hatiye ku hêzê ji derve yan dewletê ji derve çi Tirkiye be çi Îran be çi Amerîka be kî be bila be wekî bêjin derve siyada Iraqê netirsiyekî ser şe'b hebe lazim bêdeng nemînin. Ev cihê mixabiniyê ye bi rastî ku heta roja me îro bêdeng mane. A dîtir Tirkiye hiceta em bêjin a PKK tê ew jî bi yanî bi tecessus yanî bi mixabiratê Eqlîm Kurdistan û bi van e'lanatê ê em bêjin ê ser sosyal medya û Facebooka me ev hemû ew jî berjewendiya wan de ye ku xeyalê ku 2014 pêk nehatîn. Careke dî pêk bîne hêzê Tirkî bên hêzê em bêjin pêşmerge vê re bên dewleta em bêjin a Osmanî û berê dîsa ava bikin. Ne tenê Şingal e heke hat Şingalê tenê Mûsil e Kerkûk e Sehil Neynewa giştî ev xeta a çîkî divîn dîsa hemû bigirin. Ew erdê ku beriya a bav û bapîrê di wan yanî dîsa li vî dewleta xwe tê de ava bikin. Ev jî. Bi rastî jî mixabinî vî ku girêdana a hinek hêzên yanî bêjin TCSS'ê ê veşartî daxil Şingal de ew jî destekê de. Lê ne em bêjin hiceta a pkk pkk di Lîbya nîne pkk em bêjin di Armanya nîne van herb û yan van ehdata tê de çêkirin. Bes wek hicet em bêjin pkk digire dest pkk jî resmiyat berî ev du sal e sê sal e Resmiyat ji vê derê derketiye. Pkk bi xwe di vê derê ne bes girêdana em bêjin a pkk û YBŞ'ê yanî di vir de ew dike. Lê YBŞ'ê jî hêzeke a resmî ye ser Iraqê de. Hêzê me dî jî ê dibêjin asayîş heta niha ew jî wê keve ser Iraqê de. Hêzeke dî em bêjin ne şer'î yan hêzeke dî ku wek Berî niha dîsa hat gotin wek Xal Elî gotî. Hêzên ne şer'î êd ku ne girêdayî Iraqê tenê hêzên êd dibêjin êd girêdanî wan in. Hêzên ku Heyder û Heyder êd Qasim Şeş êdî hemû hêzên girêdayî Iraqê in. Çi YBŞ be, çi Hişd be, çi Foca Laliş be, çi Emn el Wetenî hêzeke ku ne şer'î ji derveyî ku ev hêzê girêdayî wan ti hêzê êdî vê derê nîn bes wek hicet tê. Em niha dîsa rêya kinarê ew dibêjin ku ti hêzê ê girêdayî pakê resmiyatê ew xwe di vê derê derkeve ti hêzekî dî di vir nîn.